Pirtûkek bi navê Fakterê Kurdî li Rojhilata Navîn de hate çapkirin û tê de çendîn gotar li ser kurdnasînê hatine nivîsandin. Roja 28 ê meha sê sala 2019an wate duh, pirtûka Fakterê Kurdî li Rojhilata Navîn de hate çapkirin ku ew pirtûk pêngavên nû ji bo kurdnasînê li cîhanê û bi taybetî li Rojhilata Navîn girtine ber. Naveroka pirtûkê behsa kêşeyên Kurdan di çarçoveya kêşeyên Rojhilata Navîn de dike ku ji aliyê jimareyek lawên Kurd ve li Rûsya hatiye nivîsandin û tê de hewl didin bi tenê Kurdan bidine naskirin û ji aliyê siyasetê xwe dûr bikin. Pirtûk bi zimanê Rûsî hatiye nivîsandin û mebest jê nêzîkkirina welatiyên Rûsyayê ji Kurdan û kêşeyên wan bi awayekî zanistî û akadîmî. Pirtûka Fakterê Kurdî li Rojhilata Navîn de çendîn tewer û mijar li xwe digire. Kurd di siyaseta Rûsya de, rola jina Kurd di civaka Kurdî de, pêgeha partiyên Kurdî di proseya siyasî ya Iraqê de, nerînên cuda yên partiyên Kurdî yên Iraqê ji bo pêgeha Herêma Kurdistanê di Iraqê de, dadperweriya civakî û desthilatdariya Kurdî li Kurdistana Sûriyê û herwiha bandora proseya aştiyê li ser berevpêşveçûna doseya Kurdî li Tirkiye. Ev pirtûk yekem berhemê yekemîn konferansê zanistî civakî yê lawên kurdnasînî ye li Rûsya Federal ku di dawiya meha 12 sala 2018an li Moskowê bi rê ve çû.